Hinekî ji we re behsa egalê dikim. Egal ew kesên tayekî stûr e, reş e, girêdayî ye, pir şidiyayî ye. Weke kabl e hema bêje. Ji rîs çêdibe, ji pembû çêdibe. Ji hinekî naylon jî dixinî. Nav lê dikin egal. Zilam didin serê xwe. Behsa egalê bikim. Îsal egal li Rojavayê Kurdistanê xwar nebûye. Xwarbûna egalê hûn zanin tê çi manê? Meselen dema yek halê wî xweş be, me behsa mûsimê kir, mûsima wî baş hatibe, dibêjin egal xwar kiriye. Yanî berîkên wî tejî perane, mûsima wî baş hatiye, sînga wî bilind e, serê wî li jor e û egala wî jî xwar e. Yanî halxweş e. Mesele di vê vîtiyê de hûn ê tiştekî cuda li ser egalê bibînin. Heta niha jî pîremêrên Rojavayê Kurdistanê egal, desmal, gelabiyên erebî li xwe dikin, qayîşekê kemerekê jî bi ser ve girê didin. Pîremêrek dibêje di raporta me de wê diyar bibe qedexe bû zilam kincên kurdî li xwe bikin. Meselen eger li cem me li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê kesekî şal û şapik li xwe kira digotin ev Barzanî ye. Ji ber wê yekê jî qedexe bû li Sûriyê kesekî ew li xwe kirine û tohmeta Barzanî li ser heba yekser davêtine zindanê. Lê jinên Kurd cuda ne. Heqê jinan em nexwin. Kincên jinan li Rojavayê Kurdistanê kincên Kurdî ne, kincên kulturî ne. Bervaneke, ebe ye, xeftan e, siqme ye. Yanî gelek tiştê hibrî ye meselen, şe'r e. Çi zanim yanî gelek tiştê ciwan jin li xwe dikin cem Rojavayê Kurdistanê.